Nûke çendîn lîstên Iraqî xwe kirîne yek bi wê çendê ku hikûmeteka nî piragehînin, belê bi nêrîna xelkê Mûsilê ku çi bandoreka baş li ewan naketin yan ku çi xizmeteka wesa nagehînte xelkê Mûsilê, ji ber ku ev e mawê çendîn sala ye hatîne piştguh havêtin û serederî wekû bajêrên dî yên Iraqê digel wan nahête kirin. Ev çende nêrîna hawlatiyên sivîl e. Baş nistefad kir çema nistefad. Me çi qezenç nekiriye, xaniyên me weran kirin. Heya niha jî ji bo me çi tişt nehatiye kirin û me ti qezenç ji hikûmetê jî negirtiye. وبيتنا مضروب. Mala me hatiye teqandin û kes em qerebû nekirin û kes ber me ve nehatiye û kesê çi pere nedaye me. Û niha em di kirayê de ne û 200,000 dînar pere em didîn. Bi vê erebê ez kar dikim û ice cream difiroşim. Wellahî. Bi Xwedê her li destpêkê hikûmetê çavê xwe nedaye me. Nokê dê çavdêriya me ket. Li rewşa me binêre, çend kes bêkar in û kar dest nakevît û çend kes zerermend in. Heta nokê me qazanc nekiriye. Wellahî îza hikûme nezîfe. Bi Xwedê eger hikûmeteke pak bê wê hemî kes qazancê bike. Lê eger hikûmeteke dizker bê kes qazancê nake. Daxwazên me xizmetguzarî ne, wekû kareba û çêkirina cada û dabînkirina derfetên kar bo kesên bêkar. Herwesa beşekê xelkê Mûsilê di ewê baweriyê de ne ku ev serkirdên niha Iraqê bi rê ve dibin, kes di berjewendiya xak û welatê xwe de nîne. Her yek di berjewendiya dewletekê de kar diketin. Lewma di reşbînin gel pêkhatina hikûmeta nû. Ew çi nakin? Ji ber ku ew piştî Nûrî Seîdî hatîn hemî sîxurên dewleta Ebdulkerîm Qasimî û sîxurê Îngilîzî bûn. Û Ebdulselam Arif xirabtir bû, Ebdurehman Arif gelek xirabtir bû û Ehmed Hesen Bekir Kuwêt bi 60 milyon dolaran firot û Sedam Huseyîn hema her pirsiyar neke. Zorbey xelkê Mûsilê digel wê çendê ne ku eger hikûmeta Iraqê bihête pêk înan yan ne, çi soda wan tê danîne. Wate çaverêy paşerojeka geş nakin. Kawa Umer Dengê Amerîka, Mûsil.